Êvar baş bînerên hêja û xoştevî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî. Yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rû ke em rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Doktor Salimê Casim, mamostayê zankoyê bi spor di biyavê cîn û saydê de. Babetê me yê evrûke bît me û zorbeya heweyên hêja jî ji bîr kiribîn ku beriya 28 sala êkem enfala bi serê Kurda de hatî di şeveka wekî ev şeve da bû li ser roja 23yê heyva duwa sala 1988ê ku li ser heşt qonaxa hatibû dabeşkirin. Anehiya Xwedê babetê me yê evrûke dê li ser vê çendê bît ka enfal çi ye, bo çî enfal bi serê Kurda hat, çi merem bi hebûna enfalê hebû, kengî enfal dê bîte cînosayd yan çi bête kirin heta bi cînosayd bête niyasîn ev keys e. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel diktorî hêne giftûgokirin, hînîn hêja jî şên reya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî dihête gengeşekirin. Doktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas. Zor spas. Doktor me li destpêkê jî got bît me û gelek xelkê jî ji bîr kir bît ku berî 28 sala karesateka hoza bi serê miletekî hatiye. Baş e ev karesate kuştina mirovekê bi tinî bû ku heta em ji bîr keyn yan tiştekî gelekê em bêjîn normal bû heta bête ji bîr kirin yan jî 28 sal bes e vêt em ji bîr keyn. Bo çî me ji bîr kir? Rastî enfal karesatek nebûye yani karesateka biçîk ku em bêjîn dihête ji bîr kirin an bihête ji bîr kirin. Enfal yani nehêlana miletekî, nehêlana neteweyekî. Enfal yani genocide. Genocide yani qirkirin, şinavbirin ya miletê Kurd bûye û evê genocidê, vê enfalê wekî em vê gavkê jî dibînîn yani wekir ku miletek dengê miletekî bête şinavbirin, bête pîçkirin, 182 000 mirovêt Kurd zarokî bigire, zarokî bigire yê hêj zikê deyka xwe da û heta pîremêrêt yê 65 salî û 70 salî û 80 salî ev hemî bê ferq û cidayî hatine şinavbirin. Enfal an jî genocide bi wateya şinavbirina 4500 gundê Kurda, yani xirabkirina gunda, xirabkirina kaniya, xirabkirina zevya û bîstana û reza û yani nehêlana jiyanê li Kurdistanê vê wateyê digehînîtin û heke em bêjîn sala notê nehatba û Kuwêt û şerê Kuwêtê û êdî bi dîvda nehatba ez bawer dikim belkî Kurdistana Başûr an jî Kurdistana Iraqê ne ev Kurdistan bi ava vê gavkê em dibînîn. Belkî şêweyekê dî baye, belkî bajêrê Duhokê ne ev bajêre baye, belkî bajêrê Duhokê li cihekê dî baye, xelkê Duhokê li cihekê dî baye. Çunkî hikûmeta Iraqê û Be'siya û Saddam Husênî enfala da, an jî genocidê da şiya Kurdistanê hemiyê kontrol ket, bi zava Kurdî pîç ketin, bi zava Kurdî ku ew 76ê dest pê kiribû heta 88ê nemînîtin, pêşmerge barabtir ji Kurdistanê bête derêxistin, xelk vêtmayên bêne girtin û şinavbirin, hindek gelek şwana revîn çûne Tirkiya, yê dî revîn çûne Îranê. An ku em bêjîn berxwedana gelê Kurd şikand, ew berxwedana ku ew bi dehan sala bû hate kirin, ew berxwedan nema. Ew şuura ku Kurdîniyê û şuura ku tu neteweyekî ew li dev Kurda zeîf bû. Kurd wisa hatine ew dîkirin we bi xwe jî wisa hezir kir ku ew êdî neman ketin û berif nemanê çûn. Ji ber hindê jî ev ez nabêjim karesat. Çunkî karesat belkî tişteke yê sinordar kiriye. Ev e. Genocide yanî nemana miletekî, nehêlana gelekî, neteweyekî û ev ev genocide yanî nemana Kurda bûye û Saddam Husên evî siyaseta wî ew siyaseta wî ji dest pê kiriye em bêjîn ji berî Saddamî ji berî Behsî jî bêne ser hukmî li sala 68 ku siyaseta em bêjîn raguhastina Kurda, terîbkirina cihêt Kurda û û piştî hingî ev tebîs hatin ev ev sêstînê siyaseta Behsiya ev he em şêm bêjim gopîtka siyaseta hikmeta Iraqê bûye gopîtka siyaseta Behsiya bûye ya Saddam Husênî bûye beramberî Kurda û ku şiya serkeftinê bi dest bînîtin û Kurda dengê Kurda û Kurda bêdeng ketin û kontrol biket. Zor doktor Sermilît kê ye we biket ku em vê rojê ji bîr nekin yan jî wekî me gotî 28 sal bes e em ji bîr keyn xilas evî tiştî ji bîr keyn belku gelek bêjin vê gavê bila ji bîr keyn bira me em her dîv tiştê kevin venabîn yan dîv tiştê çûyî dîv ra neçe yanî sermilît kê ye vê bîn te bîra xelkî bît evrûket ragihandinê de heta vê gavê hind pîte pê nehat bîte dan yanî taybet et evrûke de hind pîte pê nehat bîte dan ku xelkeke here bizanîtin enfala çêbûn. Ser milêt kê fere vî tiştî biket? Ev xwe nisa heke mirov li dîrokê jî binêrîtin û vê piçekê berawird ketin gel neteweyê dî Hemî xelk wekî me ji bîr Ya ji me ve bîrdanka me geleka lawaz e, bîrdanka kurdî ya lawaz e. Em zîka rûdanê mezin, nexweşiya, tengaviya ji bîr dikeyn û defmet bîte tiştekê normal. Ev el def neteweyê dî nînin. Ev el def neteweyê dî nînin. Mesela heke em wek mînak sehkêne Holokosta Cuhiyan. Holokosta Cuhiyan şerê duwê yê cîhanê de Almanya Nazî dest pê kir sala 1939 û gopîtka wê gehişte sala 41 û 42 û nêzîkî pitirî 6 milyon cî hatine ji nav birin. Ciyet Ewropa hemiyê ne bes yet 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 Almanya. Bes cihî şiyan vê bi kar bînin û ev heta vê gavkê jî yat bîrdanka wa da. Hemî şembiya, hemî şembiya meselen ev wek mînak li İsraîlê jiyan rawestiyetin. Jiyan rawestiyetin. Rojê kamil yan wextek. Rojê kamil ev pîçekê dîndar cigara nakêşin, trombêlê nahajûn û û çend deqeka hema hemî tişt rawestiyetin ku da ji bîr neken. Û her ser ser bingehê Holokosta cihiyan dewleta İsraîlê hate avakirin. Yani Holokost bû fakterekê gelekî giring ku niha dewleteke İsraîlî heye. An jî şêweyekê dî em şên bêjîn heke Holokost ya cihiyan nebaye dewleta İsraîlê nedibû. Û heta vê gavkê jî Almanya her çend yanî bi dehan hikmetê piştî Naziya hatîn heta vê gavkê jî Almanya yanî qerebûya wan kuştiya ditin wan ew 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 zerarê cuhiya ketîn didete İsraîlê salane jî bi milyar daye. Heta vê gavkê jî ev paşmayê wan ev ê hatîne ji nav birin em bêjîn teqaedê xwe Almanya werdigirin. Em neşayne, em neşayne yani yek kevîde ser millet me, milletê Kurd xwe, kevîde ser millet millet rewşenbîrê me, siyasiyet me, em bêjin serkirdahatiya me ev e ku ev babete ne tiştekî biçîk ye ku bihête ji bîr kirin. Yani çawa nehête ji bîr kirin? Yani hêj em bêjin enfal, genocide nebûye babetê bi dehan an bi sedan romana. Nebûye bi babetê bi hezaran kitêban û bi hezaran çîrokan û şi'ran û ew êdiya ku neyêne ji bîr kirin. Nebûye em bêjin dersek ku ku her seretayî zarokên me bixwînin û her sal bête bîra wan kirin. Nebûye babetek ku li mal bête behs kirin. Yanî zîka hate ji bîr kirin û me stratejiyek nebûye ku em enfalê kene rojeva me ya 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 jiyana me da me me zî ji bîr kir û me em çi em çi bû hindê nakin jî ku neyête ji bîr kirin yanî bi rastî mixabin ev e 28 sal ser enfalê de borîn ev rûke bêdengî ye. Ev rûke berî 28 sala enfala dest pê kirî ev rûke bêdengî ye me li çi erdan em gulê nabîn çi erdan Ev rûke roja wekî ev rûke da berî 28 sala qêriyên xelkî wekî em dibêjin ser esmanî veçûyîn. Belê, belê. Yani. Henî heke em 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 bêjin jî yanî li Duhokê ev xelkê ev li Badînan hemî digirtin înana kela Nizarkê. Nizarkê ev nîva Duhokê de. Yanî nîva nîva Duhokê de heke mirovî nedît bin jî mirovî bîstî. Wê kelê. E tu rojane bes wê kelê dibînî. Dîsa jî me ya ji bîr kirî yanî em dizanîn. Em dizanîn em zanîn çi ya çi çêbûyî bes me nevêt em lê xwe bikeyne xwe dan. Me nevêtin em bo behs bikeyn. Yanî mixabin vê gavkê me me nifşekê hey emrê wî 18 salan 19 salan nizanîn nizanîn pênaseya enfalê biketin. Mixabin yanî. Aya piştî 20 sala dî dê çawa bît. Ev e yanî bi rastî erkeke dikevîte ser milêt me hemiya me ji rewşenbîra bigire wekî min gotî ji ragihandina me bigire ji serkirdayetiya me bigire yanî dikevîte ser milêt hemî civakî ku ev babete neyête ji bîrkirin û yê yê berdewam bîtin bîrdemka me hemiya de. Doktor em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerine ve. Elo kî li gel me bû? Kak Diyar êvar baş. Baştir û xweştir baş. Zor zor spas dengê kak Diyarî piçek bilind kin. Kak Diyar fermo. Kak Diyar. Diyar. Serçavê min fermo bira fermo. Çe çi ne bilbil. Serçavê min dê çe bî çi nebî. Tu ka bila min bes vê vê kamîrê. Mişkîla me me heta vê gavê jî behs kir ka çi heye ev rû ke çi nîne. Em jî distehkînî ka çi heye çi nîne bînerê diktorî bin dew me diyar ket ka çi heye çi nîne diyar û birader hemî. Diktor çi planek hebûye yanî tu bêjî tiştek bû hema Saddamî hingî got bît çê be çê bît yan berî wextî Plan bo hatiye darêtin, bizanin ku dê em li vêrê dest pê keyn yan dê hûl vî xelkî keyn nehe yan dê vî çekî ka em bêjîn li ser xelkî şûr keyn. Çinku heger em bêjîn enfal yan em bêjîn cênosayd wextî te çekek dît ku yê qedexekirî bît bê te bi kar înan bi xwe ew hema pênase ye hewce naketin yanî çi tişt hebûye em bêjîn her êkcar Gotiye bibe çêbû yan jî planeka darêtî hebûye ya rêk û pêk hebûye bo yekî ku ev xelke wekî ku cenabê te gotî ne şert e ev rûke dihûk li ser hidûdê welatekî diyê erebî ba yan her cihekî diyê ba. Planek bû hebûye ya wisa. Bêşik yanî her cînosaydekê planeka dariştî bû heweye. Planek bû heye ev plana dariştî jî yanî ne Mesela em bijîn di hefteyekê de an di heyvekê de du heyva de berhevî bo tête kirin û tête bi cihênan. Ne. Yani plana Enfala jî bi salaya kêşay planeka dariştî bo hebûye, siyasetek li pişt bûye. Yani ev siyasete siyaseta em heke em sehkênê tu tu serê wê sehkeyê sala 1975 piştî şoreşa Îlonê şikestî raguhastinê dest pê kir. Raguhastina Kurda dest pê kir. Raguhastinê jî du qonax in. Qonaxek ya hidûdî ye li ser hidûdê Îranê û Tirkiye û Sûriye ku bo kîratiya 10 kîlometre heta 20 kîlometre gund hemî hatine rakirin û ev ev xelkê hemî bir kir dana kiret mucemea ve ev mucemeyê kontrol kirî. Û qonaxa duê qonaxa ev cihê stratejî bûne. Mesela em dibêjin Sêmêlê nêzîkî Duhokê ye ew hemî Kurd hatine ragirtin. Rakirin, veguhastin. Ew ji Lwêrê bigire, Mexmûrê bigire, Kerkûkê bigire, Xaneqînê bigire. Ku hatine raguhastin, Ereb înana cawa. Em ku dibêjinê qonaxa raguhastinê piştî hingî terîbê. Ev hemî qonax in. Qonaxê plan bû heye. Plan, plan bû heye ku tu Kurda bêdeng key, Kurda nehêlî. Çimkî tu sehke îdeolojiya Be'sî ya, yanî îdeolojiya Hizb el-Behth el-Ereb el-Îştîrakî ku îdeolojiyeka neteweperestiya şofîniya erebî bûye, ew dibêjîtin peyrem û peyrew û programê di Be'siya de û heta destûrê Iraqê de dibêjîtin çiyayê Zagros heta çite Mexrib Mexribê hemî welatê erebî ye. Mena wê ew ye ev neteweyê dî, ev olê dî, ayînê dî, kême neteweyê dî, olê dî hemî bi ereb têne hesabkirin. An jî heke bi ereb neyêne hesabkirin divêt li bin seytera neteweyê ereb bîtin. Ku neteweyê baladest e li vêrê ev e ew danin ev erdê we ye, welatê we ye, tu wek mêvanî wî wextî te çi heq û hiqûq nîne. Tu dê ê eş nav birin, tu dawa heqê xwe bikey, Mana wê tu dê hesabkirin xaîn, tu dê eş navbirin. Ev e jî ji ber hindê vê siyasetê dest pê kir. Siyaseta raguhastinê, terhîl, piştî terîb, piştî wê merhela ya qonaxa siyê tebîs têtin ku xelkî bikene behsî, bêdeng ken, kontrol biken. Ev siyasete hemiyê dest pê nekir. Şerê Iraqê û Îranê Plan hate danan ku Kurd da bêne, Kurd bêne pîçkirin, şinavbirin bû an ji wekî ew dibêjin mişkîla Kurdî bête helkirin ku dîmahiyekê bo vê mişkîlê danin. Çimkî bo wan pirsgirêka Kurdî mişkilek bûye. Bo em bêjîn mişkilek bûye tiriya armancê toyê neteweyiyê Erebî de. Ji ber hindê jî plan bi hate danan ka çawa ev Bêderkirin. Heke tu sehkeyê xwe hizra xwe di navê Enfal da bike. Yanî Enfal naveke wisa nehatiye. Enfal. Taban ev e yê lê geriyan ka dê çawa şên navekî bo vê qirkirinê, navekî bo vî cînosaydê, bo vê jinavbirinê hilbijêrin ku ev nave bi şêtin kartêkirinê li bisilmana biketin, li ereba biketin, yê dî biketin. Enfal mana wê yê dibişte te tu kafir î. Kafir jî manayê vê dibête şinavbirin, vê dibête kuştin. Ji ber hindê jî Enfal hilbijart ku sureta heştê ye ji Qur'ana pîroz ku yê dibêjtin eve ne bisilman in û kafir in divêt bihêne Jêr perdeyeke ayînî ve ya ayînî ya neteweyî bihête şinavbirin. Eve her sala 1987 eke em sehkênî 29 sê sala 1987 ê Meclis Qiyadet Thewre ku wî wextî bala balatirîn deselat bûye li Iraqê, Meclis Qiyadet Thewre û Seddam Husên serokê wê bûye, kombûneka kirî, di wê kombûnê de biryarî hatiye dan ku Enfal bihêne cihînan dijî Kurda û di wê kombûnê de Elî Hesen Mecîd ku kurê mamê Seddam Husênî bûye yê hatiye teyînkirin, destnîşankirin ku ew bibîte mesûlê Mekteb Tenzîm Şîmal ya Hîzb El Behth El Erebî Îştirakî û em bêjîn melefê Kurda kiriye destê wî de û ew planekê danîtin ka dê çawa şêtin eskeriyên û em bêjîn Vî karî encam det. Encam bidetin û Kurda ji nav bidetin. Zor e. Belê. Doktor dê vê peywendî wergirîn bira derşmêj e ser hêlê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed fermo bira. Başî belê. Serçavêd min fermo. Çawanî başî. Zor zor sipas. Kerem ke kak Mihemed. Wallahi bira çi nekiraya lo Anfala çi nekiraya. Belê. Çi nekiraya lo Anfala hîç şit nekiraya. Bes berpirsekan serokî herêm serokî hikûmet xwe dewlemend kirdiya. Mesîd Selahedîn dagîr kirdiya le serî rez kirdî ke serî bilind. Kak Mihemed ez hez dikim tu bi Enfalê ve girêdayî bî yanî. Qey nake li ser hîsabî Enfal ewane zengîn bûyîn dewlemend bûyîn bira eger Enfal nebaya û emir şehîd ne yê çi kes şehîd nebe Enfal nebî. Belê. Belê belê min hay ji te heye belê belê. Eger kurî tu şehîd nebe kurî min şehîd nebe yê çi ke Enfal nebî ewan ew sulta wernagirin ewa zengîn nabin ewa ewa xwênî Enfal a serî reş bûyte serî bilind tunêr ya lêdaye li Hewlêr tunêr la la hemû kirayke tunêr bejêr erzaye rol netirsa netirsî mîllet tunêr ya lêda Hemû li ser hîsabî xwênî Enfal û şehîdan e. Gelek memnûn. Zor zor supas bo te. Nizanim çend babetî vegirê de Doktor bes kak Mihemed diyar e qehirî ye ekîd em bijîn evroke kes li vî welatî nîne ku tiştê hosta karesata hosta serî nehatbît lê her êk jî wekî gotî derbirînê ji bo çûna xwe dike dibêjin ser hesêba Kurê Enfal, kurê şehîd evroke hindek kes geştine pile û postê. Doktor em dê bêjîn. Pisyarê cenabê te kem, boçî Enfal li qonaxa êkê li devera Silêmaniyê ku sergel û bergel û hate destpêkirin, boçî wêrê, boçî cihekê dî nebû? Yanî heger cihekê di jî ba em dabêjîn boçî wêrê bes merem çi bû ku êkem car Enfal bête destpêkirin li sergel û bergel û dest pê biketin qonaxa êkê? Merema yanî armanca serekî ku Enfal wêrê dest pê dikirin çinkî Bejne Enfala Sergel û Bergelo jî. Çimkî wî wextî serkirdayetiya Êketiyê û ragihandina Êketiyê hemî li wêrê bû. Û Seddam Husên xwe axiftineka xwe de dibêjîtin çimkî Re'sil Heyl, Re'sil Heye li wêrê bû yanî serê marî yê li wêrê bû. Ew dibêjit heke me serê marî herişand mena wê mar hemî dê mar mirîtin. Ji ber hindê jî. Meqseda we ew bûye, armanca ew bûye serkirdayetiya Yeketiyê ji nav bidet û ragihandina Yeketiyê ji nav bibet. Heke ev ji nav birin, piştî hingî dê ev qonaxê dî bi sanahîtir bin. Û ji ber hindê jî heke em sehkênê Enfala ya Sergel û Bergel û gelek kêşa nêzîkî heyvekê jî kêşa û berxwedaneka mezin jî hate kirin û heke em muqaranê bikin an berawirdê bikin Enfalê dî kêmtir wextê kêşayê. Wextê wan gelek kêmtir bûye ya ya qonaxa yekê ya Sergel û Bergel û gelek dirêjtir bûye û berxwedaneka mezin hate kirin. Zor can. Em dê vê peywendiyê ji wergîn Doktor. Kak Mecîd êvar baş. Êvar baş ser çawa çawa Ser çavên min zor zor supas. Kerem ke Seyda. Gelek zor bî. Kerem dor bî mamosta ser babetê Enfalkirinya. Belê. Hûnê em heta kes dibêjît Enfalkirî Tirkayê ne û Îranê ne û vêre wêre heyne û û heta vê gavê me çi nehatiye kirinê. Belê. Bo xelkê Enfalî, kesê Enfalbûyî. Ser Enfalê me. Belê. Yanî heta nike bi me xizmet jî em pêşmergeyên ji me xizmet jî nehatiye hesabê li ser vê ser mesela Enfalê. Gotine malê Enfalkirî çi jê nagirît. Belê. Ko mesela mesela bo îsma nagirî. Binê ew Enfalkirî em bo keyfa xwe ne çi bûn em bo zewq ne çi bûn binê me mal û hal û eyalê û ewê dest xwe hêlina bi rê ve hêlina pîremêr û pîrejin xwe hêlayin û Vêca em em vê dibînin yanî bo heta nika vê gavkê bo em fakî çi nekire. Belê. Zor zor supas em dê paşî ser axivîn ka heker hate bi cînosaîd nasandin ev keyse dê çi bû enfal kiriya hête em bêjîn encam dan. Me peywendiyek he? Belê. Doktor em dê paşî va pisyara gehîne te çimku me dêtin em di wextekê dî de bigehîne ser cînosaîdê û em behsê heqê wa bikeyn. Doktor. Heger Enfal bi êk qonax ba, sergel û bergel û dest pê kir li êk qonax ba û heta gihiştiye ya Enfala Badînan ku qonaxa heştê bû, Enfala Badînan bi êk car hate bi navê qonaxa heştê. Da çi çêbît? Yan hikûmeta Be'es nedişiya bi êk car Enfalê ser miletê Kurd de bînî da gelek deng vedet, da cîhan hemî pê hesiyêt, viya pîç pîçe Encam bidet heta vî xelkî em bêjîm ramalîtin û dengê kurdî nehêlît. Çi merem bû ku bi êk car nebû yan jî hikûmeta Be'es ew quwete nebûye ku hemî Kurdistanê bikete êk berûke û vê rabêt. Zanî em ji bîr nekin wextê Enfal hatiye encamdan şerê Iraqê Îranê de bû. Wextê Enfalê dest pê kirî hêj şer dîmayî nehatibû. Enfala Dîmayê an jî Enfala Badînan ew şer wî wextî nemabû şerê Iraqê Îranê bes Enfalê dî hemî hêj şer mabû di şerî de bû û yanî em bêjin fakterê serekî yan hokarê serekî ku Êk car nebît. Êk car nebû rastî Iraqê ew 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 hêz nebûye ew hêza eskerî û ya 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 çekî nebûye ku Kurdistanê hemî bikete êk cevhe û hicûmê biketin. Ji ber hindê jî me gotî cînosayid vêt ya plankirî bît. Ya planeka dariştî bît pêşwext bo hat bîte dariştin. Heke nabîte cînosayid ber hindê jî ev pêşwext hate daraştin û planek bo hate danan û kirine di heşt qonaxa de. Bi heşt qonaxê heşt cografiyê cida. Heşt cografiyê cida û qonax li dîv qonaxê Bi cih îne. Heko ji qonaxekê xilas dibû, qonaxa yekê ya Enfalê xilas dibû, çûne di qonaxa duyê de ya eskerî û çûne qonaxa siyê heta hatîn qonaxa pêncê û şeşê û heftê ji ber ku wext wextî wext gelek kêşa. Hemî kire êk. E, ev qonaxê yê pêncê û şeşê û heftê kirine êk. Çimkî çimkî me gotî wext kêşa û şerê Iraqê û Îranê bi dîmahî hat û heko şer bi dîmahî hatî Tirsa wan hebû ku em bijîn civaka nêvdewletî pê dizanîtin, dewletê dî pê bizanîtin ku ev cînosayda Tiştekê çê dibîtin. Tiştekê çê dibîtin û tedexul bê kirin. Ji ber hindê jî pîçekê lez hate kirin. Ew qona her sê qonax kirine êk, êk emeliya eskerî û ya piştî hingî jî her yekser ya Badînan jî dest pê kir. Ya Badînan jî teqrîben 10 rojeka, 11 rojeka kêşa û şeşî neh Enfal bi beyannameyekê û bi efûyekê Enfal wek eskerî em bêjîn, qonaxê eskerî bi dîmayî hatin. Wek bes plana ya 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 ji navbirnê û ya qirkirinê heta sala 1990 jî ya berdewam bû. Yanî heta sala 1990 jî şerê Kuwêtê jî berê şerê Kuwêtê jî ev xelkê hatine girtin û komkirin. Bi grûb grûb dihatine ji nav birin. Yanî ev dokumentê diketîne destê me de ku yê ser Enfala bûyne ku pitirî 4 milyon rûpelê dokumenta li berdest hene ku peywendiya Enfala ve heyn. Ev dokumente hemî bo me aşkira dikin ku Enfal ne 1988 û dîmayî hatine belkî ya berdewam bûye 1989, 1990 jî heta şerî jî ev xelkê hatiye girtin û ew êdî hemî êk dem da hemî nehate ji nav birin belkî grûb grûb ya berdewam bû gelek ji wana tecrîbêt yan bêjin yê tibbî di ser hatine kirin tecrîbe çekê qedexekirî li ser hatine ew dî kirin ew dî kirin yanî ew êdî yek bû hate ya berdewam bû bes ne wî şêwê 80. Çunkî teqrîben Kurdistan hemî kontrol kir, hemî girtin. Bajêr jî bajêr jî bajêr û Duhokê kontrol kirî bû. Yanî bajêr Kurdistanê hemî kontrol kirî wan e. Yanî çi gava viyan şiyan xelkî bigirin û ka tiştê wa bivêtin merama wa pê hey şiyan wî xelkî gel bikin. Ji ber hindê jî ez dibêjim heke şerê Kuwêtê nehatbaya, êdî nehatbaya Enfal belkî ev proseya ji navbirina Kurda de berdewam bît û ev Kurdistana em vê gavkê dibînîn vî şik vî şêwey belkî bi vî rengî nebaye. Zor can. Em dê vi her du peywendiya jî wergirîn Diktor. Kak Ebdula êvar baş. Hello êvar baş kak Gul Serçavên min zor zor supas bira kerem ke. Belê xêra tu memê banê te dike em dest xweş çil tewrê av dikin. Zor zor supas bira kerem ke. Belê min vêre piserek pê heye. Fermo birak. Li dûr zarokê Kurd. Belê. Aya çi her kê dayikê we baya, mamosteyê ayîna, mamosteyê qutabxanê ku her tune tewatî dikete dilê zarokî de, qutabî de. Hestê xwe ji bîr neke, rabirdûyê xwe ji bîr neketin ku bizanê miletê Kurd kî ye û çend enfal û çend karesat bi serî hatîne. Bo nimûne welatekî wekî Yabanê ku em bînin ew qumbeleke navî an çekê atomî hate şinavtin ta niha jî hestine tewatî defonê berze ji Zor can. Saniye wî ev tiştê kîre di nava dilê we de. Belê. Zor zor supas bo te kak Ebdula. Diktorî behs kir ka viya bît rojên wekî wisa mirov çi bêjte zarokên xwe, mamosta çi bêjne zarokên xwe, viya ba ev enfal wekû programekê xandinê heba yanî ev rû ke wane me heba di nava xandingehê di me de bo zarokên me ev tişte şirove kiriba. Min bi kurtî bo te behs kir çimku diktorî amaje pê kir bo kak Ebdula li destpêkê. Kak Murad êvar baş. Kak Murad fermo. Kak Murad kerem ke bira. Çawanî bira? Alo. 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 Fermo bira fermo biçek dengê xwe bilind ke û kerem ke. Çawanî başî? Serçavê min fermo bira. Pirsiyarekê. Belê. Dişama bi gavê min gotî sehbet pox bin dibê şehîd û enfal wisa şehîd û enfal wisa û çi heta nike çi bû şehîd û enfala nake kin heta vê gavê jere şeş hefteyê de eve melûma dibêjîn pêşmergê dibêjin ey du yekî du sê ratibek neysa şehîd û enfala ratibek newergirtiye. Û ya duwê jî dibêtin Necmedîn Yûsif carekê em mêvan kiribû em gel axivbû gelek proje gelek bername wî tu dê tey û çi diyar nîne nizame çi endê bidibê ber navê şehîda Ev ê şehîd e, ev e şiqe bû şehîd e, ev e Te divêt em kê mêvan keyn kak Murad? Alo. Te divêtin em kê mêvan keyn heger tu dubare keve? Necmedîn Yûsif. Newzad? Necmedîn Yûsifî. Necmedîn Yûsifî. Şehîdan şehîdan heta nika jî çi bû şehîdan nekiriye. Necmedîn Yûsifî dê pêşniyara te berçav fergîn. Zor can e, dê pêşniyara te berçav fergîn kak Murad ser çavê xwe. Kî digel me bû? Warvîn êvar baş. Elo kak Dilbin çawanî baş î? Zor zor supas serê min kerem ke. Ser çavê min warvîn. Rastî me gelek emsal e dayîn. Belê. Belê. Bibûre Warvîn, têlefona te qut bû, nizanim ji me bû an ji te bû, hêvî dikim tu dubare peywendî me bikey. Bîneran me navbireke û dê vegerîne ve. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakim, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê bîneran vegeriyan heve. Doktor em dê vî demê me yê mayî de xwedê hez ket em dê çîne ser hindê ka çi tişt dibîte cînosayd. Em dê bêjîne çi tiştî cînosayd e. Belê. Rastî cînosayd bi warekî piçekî yê yê zehmet e ne yê bi sanahî ye. Çunkî cînosayd Yekem wek yekem zanistî sehkênê wek zanist me çi teorî an bîrdoz an pênase me nînîn ku em bêjin ev bîrdozeya hey ev teoriyeya hey dê li ser tatbîq kin û dibêjin ev e cînosayd e. An jî ev pênaseya hey û li ser vê pênasê hemî zana û bispor û lê kom bûyne. Lê kom bûyne ku ev dirist e. Ji ber hindê jî cînosayd buwareke an jî mijareke gelek zanist de digirîtin. Taybetî ji yekem sehkenê zanistê siyasî digirîtin, mêjoyê digirîtin, komelnasiyê digirîtin, derûnnasiyê digirîtin, yasayê digirîtin. Ev hemî ev buware ji ber hindê jî ev Hemiya negeştîne li ser ser teoriyekê negeştîne êk reyî nebûyne ku bijîn ev e cînosayd e an ne cînosayd e. Ve hindê jî bo me karê me ev e di vî barî de em çolkên piçekî yê bi zehmet e. Vit em em sehkênê em xwendinekê bo wan cînosaydê ku dîrokê de hatine kirin bikeyn û piştî hingî bên Enfalê yan jî em bêjin ya Şingalê gel wan cînosayda berawird bikeyn. Wî wextî dê gehêne hindek xalit hevbeş. Dibêjin eva aya cînosayd e a ne cînosayd e. Çike ev pênasêd me heyn bi taybetî jî cînosayd pitir yanî em bêjîn kiryareka an jî pitir ji navbirineka siyasî ye. Yanî siyaseta dewletekê ye. Madem dibite babetê siyasî jî dê gelek miştomir, gelek bi gire û vekiş dê li serê nekirin û gelek dewletên hekem sehkênê hezar û sala 1948 wextê biryara UN derketî li ser cînosaydê derketî. Gelek dewlet yanî bi sala danûstandin ser hatine kirin. Heta şiyan bêjin cînosayd ev renge ye ku neteweyek yan jî em bêjin regezek yan jî olek yan jî grûpeka ya ayînî yan jî ya niştîmanî bihête ji nav birin ji layê desthelatekê ve. Ev grûpên siyasî nekirine tê de çunkî wî wextî gelek dewlet hebûn dij rawestiyan ku grûpên siyasî Gene tê de tişte di navê pênasê de ji ber hindê jî ev pênasê piştî hingî jî hatîn girift hebûyne bişên tehdîd dikin. Gelek zana hatin, gelek bispor hatin grûpê siyasî jî kirine tê de. Gotî ev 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 kesê ev grûpê an jî ev netewe an jî ev gel an ev kesê ji ber siyasetê an jî ji ber îdeolojiyekê ku em bijîn bizaveka niştîmanî ne an jî bizaveka rizgarîxwaz in an jî hizbekin parteka siyasî ne ew jî bêne wextê têne ji nav birin ew jî cînosayd bête hesabkirin. Berendê jî heta vê gavkê pênaseyeka êgirtî nîne. Yani gelek pênaseyê teyên lê teqrîben heke em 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 sehkênê ev pênaseya hemî behsê hindê dikin ku deselateka siyasî ji ew deselat jê dewletek bîtin, hikmetek bîtin Siyaseteka plan kirî û ya pêşwext dariştî ji nav birina grûpeka neteweyî bîtin an grûpeka ayînî bîtin an jî grûpeka niştîmanî bîtin an jî ya regezî bîtin. Zor cara. Û gelek cara gelek bisporê teng grûpa siyasî ciya kiriye tê de ku bihête ji nav birin. Wî wextê dê bîte cînosayd. Bes wek teorî me gotî me nîne. Ji hindê jî em çîn sehtkêne ev cînosaydê dîrokê de çêdibûn ka çi xalet hevbeş hene û bi we xala de em lêkolîna dikeyn û dibêjîn aya ev e cînosayd e yan ne. Meselen mînak ji bo hindê barabtir cînosayda di şera de hatîne kirin. Yanî heke tu sehke cînosayda Ermeniya şerê yekê yê cîhanê de hatiye encamdan. Ev cînosayde sala 1915. Holokosta Cuhiyan an jî cînosayda Cuhiyan şerê duê yê cîhanê de hatiye encamdan. Enfala Kurdan jî, Enfal cînosayda Kurdan jî şerê yekê yê navbeyna Iraqê û Îranê de yê hatiye encamdan. Yanî ku şerî fakterekî giring e bo encamdana her cînosaydekê. Zor can. Û uca fakterê dî jî kê heye. Mesela fakterê fire, fire pêkhateyê ayînî û netewî dewletekê de bijîn wî wextî metirsiya cînosaydê pitir lê têtin. An jî îdeolojiyeka hişk hebîtin, pişt hebîtin. Ev e hemî dibine fakter ku cînosayd pitir bêne encamdan. Zor can. Doktor cenabê te berî vê gavê behsê wan balge û dîkomênta kir, ew ên berdest heyîn ka Enfal çawa hatiye bi serê Kurda, ku em şên bêjîn cînosayd çawa hatiye serê Kurda, lê boçî vê gavê ew balge û dîkomênt hemî nebûne palderekê mezin, palpiştekê mezin bo yekê neteweyê nêkgirtî, civakê nîvdewletî hemî bi êk deng bo cîhanê bêjin ev e cînosayd e. Çi lawazî di va belge û dîkomênta de hebûye yan lawaziyeke di me de hebûye ku em neşiyabîn vê kula xwe, vê qehira xwe bigehîne van cihaniyên me gotîn. Rastî çi lawazî, ez xwe çi lawazî di van belgename û dîkomênta de nabînim. Pa eger çi ye? Eger yanî eger me wek Kurd ka me ça wek bo bîrdankê me şol nekiriye, Me bo siyasetê jî şûl nekiriye Vî haletî em dê li kî re rawestîn doktor? Madem bo bîrdankê çû me şûl nekir ew bi me ve girêdayî bû. Me bo hindê şûl nekir cînosayd bê tenyasîn. Baş e êka diya mezintir jî dihête serê me dê halê me her ev e bît. Bi rastî jî em em ê li bazinekê li dor xwe dizivirîn û em neşiyane ji vê bazinê derkevîn. Ev e yanî girifteka ya me ye. Belkî em her sal jî behs dikeyn û em hemî gava jî tibila xwe didaynin ser birînê dibêjîn birîna me ev e bes em çareseriyê bo nabînîn. Ji ber hindê jî me di komêntê teyên me berî vê gavkî jî me gotî me pitirî 4 milyon wereqe di komênt me yê teyên. Yanî me çi mişkile girift vêrê dayîn ne. Çimkî dewleta Iraqê wek dewlet, wek dewleteka em bijîn rotînî ku rotînî li defê hebûne her kuştineka kesekê Kurd hemî bi dikomênt kitabet resmî ya hatiye çêkirin. Yani heke tu tu dişêyî çîrokekê li ser kesekî çêkey ku ev kese kengî hate girtin, kîş rojê, saet çend kîrê hate girtin. Wextê hatiye girtin bo kîrê hate hinartin. Ek bo kîrê hate hinartin. Filan meselen dibêjin istixbaratê girt. Istixbaratê firê kire emna Duhokê. Emna Duhokê kitabê firê kir, firê kire mixaberatê. Mixaberatê firê kire Bexda. Bexda firê kire Kerkîkê. Mehkema Kerkîkê. Kerkîkê firê kire Bexda hemî dokument kiriye. Hemî kitaba Iraq me got dewleteka rotîniya ya kitaba hemiya dokument kiriye. Yani tu dişêyî saet saet roj roj tu bizanî qedera vî kesî çawa çûye û çawa bi dîmayî hatiye, li kîrê bi dîmayî hatiye. Bes em neşayne faydeyê ji va dokumenta bînîn. Em mixabin jî em neşayne û me me çi vigakê me çi girifti dayîn aya enfal cînosayde an ne bêşik enfal cînosayde çunkî bes me negihande amanc. E, çunkî dewleta Iraqê û dadgeha pêşiyê dadgeha tawanên bilind ya Iraqê dan pêda ku ev e cînosayde. Serokatiyê Iraqê, Serok Komarê Iraqê, Perlemanê Iraqê, Hikûmeta Iraqê dan pêda ku ev e cînosayde. Te çi girift nînin. Girift li ser hindê dimînîtin aya tu dê ça vê cînosaydê bi semtê birina siyasetê ku tu bi kar bînî bo paşeroja xwe, bo siyasetê, bo stratejiyeta xwe. Em vê em neşayîne. Zor can. Em em neşayîne vê bi kar bînin bo qerebûkirina Em dê hîne ser qerebûyê doktor. Dê dîmahîk peywendî eva her du biradera wergirîn û vegerine ve. Kak Edrîs êvar baş. Belê dem baş tê kak Bilbil. Baştir se serê min kerem ke kak Edrîs. Belê dest xweş li te dikêm bernameyê te û xêratina doktorî jî dikêm. Zor zor supas. Belê. Xwedê min çend pirsyarekê ji ma ji doktorî heye. Kerem ke kerem ke kak Edrîs. Salê de enfalan me em zanê enfal çend qonaxeke derbas bûn yanî yekê dijin dest pê kir enfala yekê dijin heta ya heştê ya badînan. Erê doktorî û meselen evê dikur ser enfala vekulîn kirîn û dîfçûn kirîn û data çêkirîn. Erê her enfalekê qonaxek enfalê yanî çend. Çend şehîd me hene an jî bin çend xelkê Kurdistanê jin û pîr û law û ez dibêjim pîremêr çend enfal kirîne. Ter heye wek datayekê di her enfalekê de. Û bi şêweyekî giştî me got li her notoyekê em hatine xwarê ev jimara hene 182,000 Kurd enfal kirin. Aya me ev reqeme hema mal belge pê hene ku 182,000 naf me hebin wek belge berdest ku em deyne netewe dîgitî deyne wan yani peywendiyê yê nêvdewletî mafê mirov û vana ku da yani mesela ji ecêb lazim ev 182,000 e yani ekser sala notoyekê notoduyan bî heta noto pêncê bi tiviyê ve hatana cinosayd kirin û li ser asê dinya hatana Zor cane. Yani em heta wextî yani ez wek wek kesekî Kurd ez gelek guhdariyê bernama dikim. Belam em zor yani me me nayîte ku ev datayê tenê wek nav hatîne xwarê ku ev 182,000 e em xwe bîne. Carekî guhê min lê goşt wextê Sedamê gurba gurî sal bû. Yani bîran ti carekî bes çi digot ka bila bû me navê 182,000 e bînî kanî me kî em xwe kirî. Zor. Zor spas. Zor zor spas. Kak Umrî êvar baş. Bele, zor baş e. Em dê kak Umrî nema digel me, em dê va peywendiya hewl deyn çap deyn. Doktor, birader zorbeya peywendî kirî gazinda li wê çendî dikin ku desthilatdarên vê gavê yan hikûmeta herêmê dibêjin sar ser zarê wan, bêjin hindek kes bi me zengîn bûyne, bi enfal kiriya, bi kura şehîda û heta dîmayê kesê çi bû me nekir. Heger bi cînosayd hatin yasîn, Dê çi bû vî xelkî hête kirin evên enfal bûyn? Bi rastî ev pirsiyareke lazim e. Ez bawer im heke êkê yasanaz bersiv daba belkî ji min baştir bersiva çikî ev e pisporê te min îne. Bes bêjîn heke bi cînosayd hat anasandin dê çi bû va vî xelkî Ev xwe berî vê gavkê jî min got enfal bêşik cînosayd e. Çimkî madem Iraq dibêjîtin Dadgeha Iraqê û serokatiyet Iraqê û siyaset Iraqê dibêje cînosayd e, cînosayd e yanî. Yanî Iraqê rêk li me negirtiye ku em vî keysî bo cîhanê xerê diyar Yanî cînosayd e em em vê gavkê em bilam danûstandinê senedê nekin a cînosayd e cînosayd ne cînosayd e. Yanî nuqteya em vêre dayîn Bes heger cînosayd e bi diristî dê çi a dê çi hête kirinê destkeftî divê. Dê çi hête kirinê. Qerebû divê te. Dê qerebû dê kirin. Ev e bi rastî li ser ser me Kurd dadimînîtin. Ev e kêmasiyeke Me Kurda ye, em neşiyayne heta vê gavkê qerebûya vî xelkî bihête kirin ji layê hikûmeta Bexda ve. Me heta vê gavkê di vî kesî de şol nekiriye. Me yasa yasa zan û yasa nasê yê yê biwarê em bijîn nêvdewletî me neyînayne bo me vî di vî di vî kesî de şol ken û beramberî Bexda em bêjin yê baş e hewe dan pêda ku ev e cînosayd e. Wê baş e cînosayda manê hewe dibêjîn hewa 182,000 kesê ji nav birîn, hewe 4500 gundê xirab kirîn. Hewe jiyan nehêla bil Kurdistanê, werin qereboya vî xelkî bikin. Werin bi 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 deh hezaran xelkê êtîm û sêwiyê hey qereboya va bikin parey û xaniya û gunda ew diya. Em neşiyane vê bigehînîn. Yanî ev e, ev babetê cînosaydê û qerebûkirinê nebûye, em bû em bêjî nebûye pirsek ku di rojeva siyaseta serkirdayetiya Kurdî de bîtin. Ev e ev e kêmatiyek e. Yanî heke em sehkeynê sala 1970 wextê beyannama 11 Adarê derketî. Bendek tê de bû ku Qerebûya wan gunda bête kirin evet hatine sotin, evet şerî da hatine sotin û xirabkirin gundê Kurdistanê. Û piştî hefteyê gelek gund şinîka hatine avakirin yanî. Çinkî bo pirsgirêkek, bo pirsek û danûstandina da hate serkirin. Her çend e hemî gund behsiya xirab nekiribûn. Behsî 1968 hatine ser hikmî. Yanî berî berî beyannameya 11 Adarê bi du sal hatine ser hikmî. Gelek gund û gelek dever berî wan Nasiriya xirab kiribûn. Wextê Ebdulkerîm Qasimî bûn, wextê Ebdulselam Arifî bûn, wextê Ebdurrehman Arifî bûn. Bes dîsa jî hikûmeta Iraqê ya mulzim e ku qerebûya vî xelkî biket û hate kirin, gelek gund hatine avakirin. Aya boçî vê gavkê serkirdayetiya Kurdî wextê danûstandinê gel Bexdad ken, wextê hikûmeta hikûmet li Bexdadê te dirust kirin, ev e nebûye pirsek ku bêjin pêwîst e qerebûya xelkê enfalkiriyê Kurdistanê bête kirin. Qerebû ev gunde careka dî bêne ava avadan kirin ve. Yanî tu sehkê. Ev siyaseta hingî ya ya Be'siya, ya enfalkirin û cînosaydkirina Kurdan, ya xirabkirina gundan. Heke ew enfal neboye, cînosayd neboye, aya em da vê gavkê di krîzeka aborî de bîn? Gundêt me hemî ava bane û xelkê me hemî li ser gundêt xwe baye û şolê xwe yê zîraetê kirbaye û dî kirbaye da me em vê gavkê me krîzekê de bin. Tu dibînî enfaleka berdewam bes ne bi çarçovê kuştin û qirkirinê ber ku enfaleka em bêjîn hêlana milk û mal û serwet û samana ev her we biçin. Ev evê yanî heta tu ji gundê te rakirî Heta evê peywendiya bi hizra netewatî ve heye. Heta bi hêzbûna hizra netewatî. Wextê tu ji gundê te rakirî, tu ser axa te rakirî, te pêgirî an jî te entîma bo axê nema, bêşik dê dê hizra te ya netewî jî dê zeîf bîtin. Ya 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 niştîmanî jî dê dê ya zeîf bîtin. Ji ber hindê jî ew siyaseta û behsiya bi karê nayê heta vê gavkê ya serkeftî, heta vê gavkê serkeftiye ya serkeftiye û em neşayne rêgiriyê lê bikin em neşayne zivrîne berî salet 88 em em neşayne ji ber hindê jî ev e krîzeyeke heta vê gavkê nehatiye çareserkirin û pêwîst e yanî em dest pê bikin tîmê taybet yasanasa bînin ku çikî Iraqê dan ya dan pêda yanî me çayodînî ne bînîtin pirsgirêkê yasayî ne katirê çawa şê vî xelkî hemiyê qerebûkey va gunda hemiya qerebûkey Zor car. zivrî teve. Diktor me bi nav 182 hezar kes hene enfal bûyî, me bi nav 4500 gund hene wêrankirî û kavilkirî yan wekî kak Îdrîs dibêjîtin Eve tişteke li sala not û êkê û not û duê hate gotin, em her li ser vê çûn çi datayên hosa heta vê gavê nehatîne aşkerakirin. Ka pitir in yan kêmtir in? Pezra min di hejmarê de di hejmarê de belkî ew hejmar nebîtin yanî belkî kêmtir bîtin. Çimkî gelek jêder hene, gelek lêkolîn hene hatine kirin. Bes Yanî gelek jê der behsê 80 hezara dikin, hindekê dî behsê 100 hezara dikin. Heta Elî Hesen Mecîd xwe wextê sala 1991 wextê serkirdayeta Kurdî diçite Bexda û danûstandina dikin gel behsiya. Ev hejmare tête behs kirin, bêjtir 182 hezar Kurd di Enfala de yê hatine ji nav birin. Bêjtin Elî Hesen Mecîd rad bîte ve û esabî dibîtin bêjtin 182 hezar nînin hewa ev hejmare ji kî ve înaye û esabî dibît bêjtin hemî hemî nabine 100 hezar. Yanî Elî Hesen Mecîd bi xwe ku êk ji wa kesa bûye yê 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 plan bo dana yê beşdar bûye yê zaniye ka ka çil vî xelkê hemî hatiye hûd bêjte he. Bes ez dibêjim hejmar ne ya giring e yanî Hejmar Ya çê bû? 100 hezar ma kêm? 100 hezar bin, 100 hezar bin, 200 hezar bin ya milyonek bîtin her cînosayde. Hezar jî bîtin her cînosayde. Çunkî pênaseya UN de de dibêjit heke hikmetekê niyet jî hebîtin gelekî an grûpeka neteweyî ya ayînî ya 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 niştîmanî ya regezî ji nav bibet niyet jî hebîtin her tê te hesabkirin cînosayд yanî ez ji ber hindê ez dibêjim hejmar ne geleka giring e. Hejmar hejmar belkî bo Kurda 200 hezar an 100 hezar gelek e çunkî teqrîben dikete nêzîkî wî wextî heke em hesab bikin kiriye nêzîkî heft sedê hejmara Kurd Kurda. Heke tu tu miletekî hesab bikî 100 milyon bît 100 milyonek jî jê bête kuştin dibêjin êk sedê jê çû. Bes hejmar vêre ne ya muhîm e. Zor can. Hejmar em em ê behsê vê gavkê dikin ka ev ev tiştê li Kurdistanê hatiye kirin ev Ev têkdana aboriyê Kurdistanê, têkdana coxrafiya Kurdistanê, têkdana civaka Kurdî, yanî hemî hemî ev em bêjin binemayê jiyanê û binemayê civaka Kurdî di enfala de hatine jinavbirin. Ev e tête hejmartin. Zor can. Doktor deyme berev dîmahîkê ve çû. Eger cenabê te peyveka dîmahîkê bî şê kerem key. Peyva min ya dîmahî ew e ez dibêjim pêwîst e enfal û ev cînosayda bi serê Kurda hatiye kirin sala 1988 ku dibîte gopîtka siyaseta hikmetê di Iraqê hemiya beramberî Kurda xosa bi sanahî neyête jibîrkirin û me planek hebîtin, me programek hebîtin ku ev di bîrdanka me Kurda de bimînîtin û di bîrdanka di van nifşê di dîf me jî têt bimînîtin. Ku hizra wa de bîtin ka Enfal çi bûye. Ev babetê Enfalê bibîte mijarek bo bo edebiyata kurdî, bo siyaseta kurdî. Siyaseta kurdî stratejiyek hebîtin. Vê fakterê Enfalê, cînosaydê bihête bikarînan bo berf dewleteka kurdî, dirustkirina dewleteka kurdî. Çimkî em em dizanîn Iraq vê pêkhateya xwe, pêkhateya destkirdî neşêtin derbirînê ji xwezî û mafê miletê Kurd biket, neteweyê Kurd biketin. Enfal hat, berî du sala Şingar hat, heke dewletek neyête çêkirin dewleteka Kurdî û Kurd ne diristî nekene mavê xwe dê Enfalê dijî ên, dê Şingarê Şingarê dijî ên. Divêtin em bişên vî babetî bikêne siyaseta nêvdewletî de û hosa çawa dewleta Îsraîlê çêbû hosa jî dewleteka Kurdî bête çêkirin. Û ev e xuziya min e ku pitir li ser vî mijarê bête karkirin. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em geştine dîmahîka xelek abrûke Ya bername hewêya rojane êvara badînan heta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.